برز فهیم دما و خوش به یعنی دخوازم و جواب بپرسم و اف داخیانی دولت بحچل یا کد بجا اگر کو کمیسیون نچه ایمرالیه از آماده مل گل سه حوالین خود بچم وی داره دست به دانستاندن آن لوی داره بکم و چاوا خوند هون دبینن بحچلی دوی داخیانی خود جدل دا آخوه یانجی ریبازه کی پروپاگاندایه Yani di serî de divên heqî bidin ku êku di mijara çareseriyê de heta niha dest bilind kiriye Serokê Partiya Netewperest a Tirkiye Devlet Bahçeliye û tabii ev jî rastiyekî ye divê em jî wî jî bêjin Partiya herî Netewperest ya Tirkiye MHP bixuye û Devlet Bahçelî jî niha serokatiya wê partiyê dike. Diyare jnoha peveci berjoendiya devleta Türkiye berjoendiya hebuna Türka jî giredayê vê pevajoyê ve dibîne yani divî warî de meriv nikare li pey samîmiyetê bikeve samîmiyet di siyasetê de tiştekî dine lê realîte û rastî tiştekî dine piştî ku li rojhilata navîn êdî derket holê ku dîzaynekî nû çêbibe o divê dîzayna nû de ne mümkün e ku Kurd bêpar bibînin û her wiha li Bakurê Kurdistanê jî ev dehan sal e şerekî çekdarî heye û heta niha jî dewleta Tirkxwestiyê ku wê têkoşînê bifetisîne tune bike û divî warî de jî ser neketiye ji ber ku ser neketiye ji niha pêve jî stratejiyekî din dane ber xwe wekî dewlet û dewlet jî divî warî de ê ku herî zêde wî diparêze Devlet Bahçeliye bi vê yekê ev pêvajo da dest pê kirin. Îro jî piştî daxuyaniya Devlet Bahçelî li Tirkiye bi rastî rojev bi temamî mirov dikare bêje ku ev axaftina Devlet Bahçeliye ji ber ku tiştekî gelek bihîm e. Yani ê ku dijberî dikin jî girtin rojevê ê ku piştgirî didin jî girtin rojevê lê divir de tiştê herî balkêş ê ku viya gengeşî dikin mirov dikare bêje ku sedî heftê heştê wan zêdetir însanên ku vê mijarê gengeşî dikin ev axaftina Devlet Bahçelî wekî peyamekî ji bo destlatdariya Tirkiye bi taybet ji bo Erdogan jî dinirxînin. Yani ê ku heta niha divî warî de bi rastî dereng dimîne yan jî gavan navê jî yan jî ev meseleyê ber bi pêş ve nabe diyar e hikûmet destlatdarî bixuye ê ku serokatiya wê destlatdariyê jî dike Recep Tayyip Erdogan'ı îja hefteya çûyîn hevdîtinekî navbera Erdogan û Bahçelî de pêk hatibû diyar e li wir dîsa li ser hin mijaran bihev nekirine yani yek ji wan mijaran çûyîna komisyona meclisê ya ji bo îmraliyê bû ya duyemîn jî ji bo serbestberdana Selahattin Demirtaş û hin hevalê wîn bû bi gor biryara dadgeha Ewropayê lê di her du mijarê de jî ji ber ku dibêjin bi temamî wekî hev nafikirin bêguman em bêjin Erdogan bixwe jî dibêje lazim e gav bê avêtin lê feqet wext jî dixwaze qezenç bike hin sedem divî warî de heye çünkü Devlet Bahçelî bi awayekî ji bo parastina dewletê hewl dide lê diyar e AKP û Erdogan ji bo destlatdariya xwe hewl didin divî warî de ji hev cuda dibin îja ji ber van derengbayîna jî carekî din jî Devlet Bahçelî dest bilind kir lê peyamekî xurt da yani ev mijara ku heta niha çûyîna îmraliyê dihate gengeşî kirin ya bi rastî ê ku rasterast dijberiya vê yekê dikirin jî tunebû lê tu kes jî derheq vê çûyînê de biryarekî jî nedigirtin. Dîtin hate birêz peyim yani Bahçelî hesabê çi dike hetanî ku ew qasî bi ısrar ev pêvajo bi ser bikeve te jî nav gotinê xwe got yê herî zêde dijberiya Kurda dikir pêşengtiya avê dijberiyê dikir Devlet Bahçelî bû. Konjektür guherî li rojhilata navîn. Konjektür çawa guherî piştî êrişa İsrailê ya bi ser Gazze'ye ve Filistin'e ve o piştre jî ev pengava ber bi pêş ve bir êrişê xwe li ser Lubnanê jî li ser İranê jî
ber bi pêş ve bir zêdetir kir. Ona hemû kes jî dizanin ku di rêzê de Iraqê yani li derbarê Iraqê jî planekî hewldanekî wê çê bibe. Îja di vî warî de eger Tirkiye bi rastî jî meseleyê xwe yên navxwî çareser neke wê pirsgirêk li ber deriyê jî bi awayekî xurt bisekine. Yani di vî warî de MHP bêguman ji ber ku Kurda hez dikin ne. Lê ji ber ku dewleta xwe zêdetir hez dike dest avêt vî karî bi rengekî xwest ku mesele bi lihevkirinê were çareserkirin. Îja divir de rastiyekî din jî heye ê ku vê pêvajoyê baş xwend û li hember vê pêvajoyê jî ew destê ku hate dirêjkirin li hewayê nehişt birêz Abdullah Öcalan bixwe bû. Çima vê tişta kirin divir de jî lazim e em rastiyekî bibînin. Bêguman siberoj eger aloziyekî mezintir derkeve, krîzekî mezintir derkeve, belkî rewş bi rengekî din biguhere fakat vê gelek însan jî jiyana xwe wenda bikin, wê gelek alozî û kawilî û xirabî jî çêbin. Yani van tiştana mel Sûriye dît, van tiştana mel Iraqê dît ku bêguman bi sed hezaran însan jiyana xwe ji destan her wiha sed hezaran avahî çol bûn. Hemû dinya jî temaşe kirin. Yani ê ku ji bo çareseriya vê pirsgirêkê gava avêtibûn tune bûn. Ja di vî warî de siyasetekî nû di nav dewleta Tirk de çêbûye. A divir de tabî yek tiştek heye lazim e meriv wê jî bibîne. Ew jî xala herî mühim bi qenaeta min. Bahçeli û temsîla dewletê dike ama dûr de dewlet derdeyê newe ku hemû mafê Kurda bide. Heta jê bê gem mafan ve şerê çekdarî bi dawî bînin û hin guherînên mezin jî pêk neynin. Ama di wî warî de jî tevgera Kurd bi taybet bi Rêz Öcalan bi paradigmayekî nû ve bi têkoşînekî nû ve dawî li şerê çekdarî jî bîne axir ji bo destkeftiyên heta niha hatine bi dest xistin wana biparêze. Rojavayê Kurdistanê jî têde û destkeftiyên li Bakurê Kurdistanê jî têde û piştre jî û ji bo ku mafên din jî bi awayekî qanûnî û yasayî li Tirkiye were bi destxistin jî têkoşîn ber bi pêş ve bibe. Yani tiştê ku hevdû temam dikin hene di alî dewleta Tirk û tevgera Kurd de fakat di vê navberê de gelek aliyê din jî heye li Tirkiye. Yani ew nijadperestên ku bi tundî dijwariya bê pêvajoyê dikin, aliyê desthilatdariya Erdogan wekî ku ji bo desthilatdariya xwe terê gavan davê jî tenê desthilatdariya xwe diparêze, yan jî aliyên CHP Partiya Komarparêzên Tirkiye ew bixwe jî mesela heye di nav vê pêvajoyê de nezelalin. Bi rastî jî mesele dixwazin çareser bibe aliyê çekdarî ve lê feqet hê jî di alî nasîna Kurdan de ti rastiyekî wan nayê xuya kirin. Evana jî divê em bibînin fakat ev pêvajo bi rengekî ber bi pêş ve biçe. Ew jî pirsa dawiyê li gel we bikim Birêz Fehîm. Mumkin e ku ev yani nakokî eger navê rast lê bikin di navbera dewlet û desthilatê de kûrtir bibe eger ku mînakem bêjin serokê Tirkiye Erdogan di helwesta xwe de berdewam bike û gavan di derheqê pêvajoyê de navêje û li hêleke din jî dewlet bitirse ku yani Tirkiye bi giştî bandor bibe eger pêvajo bi ser nekeve. Yani ez ne divê qenaetê de ku têkiliyên navbera desthilat û dewletê de yan jî têkiliyên Erdogan û Bahçeli ji niha pêve herî yani ji niha zêdetir Kurttir bibe. Bi rengekî Erdogan mecbûr e. Çinki ew mecburiyeta dewlet Bahçeli îro bi awayekî eşkere got. Got me keştiyan şewîtan diye êdî paşveger tune ye. Ev ya peyamekî gelek eşkereye û di vî warî de jî desthilatdar Erdogan çi qas jî bixwaze ew ê nikaribe gav paş ve bavêje. Mecbûr e divê rêyê de biçe. Bi rengekî ev mecburiyet wan tîne bahev. Lê rastiyekî din jî heye. Yani niha dewlet divê desthilatdariyê de ji vê desthilata Erdogan wêdetir jî
ku karibe ve meseleye çareser bika aliye dinci nabini. Yani siberoj ve revş bu göre belki destekleri bu göre Erdoğan ji iktidarı biçi fakat iktidarı ki dinci var cihevi eğer birasti ev amedeyi ve meseleyi nebe dibe ku her tiş seri de careki din dest bike ama divir de eve Erdoğan kani bikin mecbur bikin çireye kidin velber Erdoğan ne elin Erdoğan mecbur van gavana babeci. Eğer vet işte pek neye beguman yani siyasete her tişi belirdi kare bibece ku dibe mümkün ku bibe eğer jibo çare seriye ev desteğin ku ali tevgera Kürt ve hatiya vetin ev pengaven ku hatta nuha bizelali raya giştire hatiye aşkerekirin bebersif bimininci ve siberoja Türkiye iro baştır nebe ve tabi eğer güheriyeki pır xrapçe be jibo hemu aliyan nebaşe fakat jibo ku berbi peş ve jibbiçe havuldaneki mezin heye hem jilaya tevgera Kürt ve hem jilaya devleta Türk ve usakhiyat kib qanaatamın. روجنامه‌وان فهیمی شک جه بروکسل گلکی سپاس هون بجدار بون و شیروین خود در حق پیواژوی ده بمره بپار فکرن. سپاس خوش سرچاور.